Temaşevanên hêja em biçin Kölnê. Serokê Zanîngeha Duhokê Dahûd Silêman Atrûşî li Kölna Almanyayê hejmarek rêkeftin li gel zanîngehên Almanyayê encam dane. Niha Doktor Dahûd Silêman Atrûşî bi xwe li gel me ye ji Kölnê. Rojbaş Doktor. Belê Doktor bêguman yanî ev peyman rêkeftinên li gel zankoyên derve bi taybetî Ewropayê gelek girîng in. Lê agahdariyên berferehtir ji te werbigirim doktor. Bilê ew peyman ew rêkeftin çi bûn û hûn çawa dinirxînin va rêkeftinan doktor? Belê spêdebaş. Belê bêguman peywendiyên nîvdewletî bo her zankoyekî, her mesleka xwendinî bala geleka girîng e û Zankoya Duhokê yek ji layanê tu yê tiyêt baş yê tiyêt ku tê de em şîn bêjî ta ku hedekê baş serkeftî bû serkeftîye tê de û serkeftî bûye heta nûke peywendiyê di zankoyê di nîvdewletî bûyne li gel welatên Îtîhata Ewropî û bi taybetî jî welatê Elmanya. Peywendî di me li gel welatê Elmanya li gel zankoyê Elmanî yanî ku dibêjin tarîxeka dirêj a hey. Ez behsî wê nakim bes nûke me sê şehadêt muşterek me yê heyn li gel zankoyên Elmanî ku em bawernameyên muşterek deyn deyne telebêt xwe li gel Elmanya li gel zankoyê Elmanya dihî an berî du roja 24 telebêt me piştî borîna borandina şeş heyva li Elmanya zivrîne Kurdistanê ku li gel Camia Gießen şehadeka muşterek me ya hey. Meremên li vê seredanê û bi taybet bo vê zankoya Koln ku zankoyeka geleka ya erîq e, sala 1300 û tiştekî hatiye damezrandin, di barê babetê tê tibî de ye, pizîşkî de ye. Berî du sala em ez gel lijnekê de, lijneka astê bilind me seredana Elmanya kir û yek ji wan zankoya zankoya Koln bû. Ew babetê nexweşiyên vegêr. Rastî êkiş semînara bû ku bi me hatiye gotin û me ew babet me bi cidî wergirt. Piştî ku em zivirîne ve me peywendî careke dî gel gel zankoyê kir û ev babetê nexweşîn vegêr ku şêwazê dermandan û dana antîbiyotîka bo nexweşan rastî êkiş babetê gelekî girîng e. Me dî mecalî de gel şarezayê me, dixtorê me yê şareza li Kurdistanê piştî ku me guftûgo kirî bo me derket ku ev êkî ji babetê gelekî girîng e nek bes bo zankoya Dûkê belku bo Kurdistanê hemiyê ku girêdaye bi nexweşiyên nav komelgehî de. Êdî ev e teqrîben sal û nîv e heqîqet em gel wan guftûgoyê dikin û ev e du car e bo me daxwazname firê kir. Cara ku pêşiyê rêk nekevt ku em bên û vê carê bo me rêk kevt Em ez li gel wefdekî em ê hatîne seredana zankoyê vê zankoyê ragirê kolîca pizişkî û ragirê kolîca perestarî û her wisa şarezayekê doktorekî gelekî şareza di barê vayrûs û bakteriya de me li gel xwe înayne tîmekî gelekî baş vî mecalî de me seredana evê zanko kiriye bo mawê du roja û dî xweşxalî ve me serokê zankoyê me dît bo mawê nîv saetê em gel rûniştîn. Serokê zankoya Koln kesekî gelekî bi quwet û bi hêz e li vêrê ew serokê rêxirawa DAAD a Elmanî ye. DAAD rêxirawa DAAD hemî harîkarî û dema ku dibêjin ya malî ya hikûmeta Elmanî di rêka rêxirawa DAAD tête dan bo peywendiyên akademî û yê zanistî û DAAD heqîqet ev bo mawê çendîn sala ye harîkariya zankoya Duhokê diketin di projeyê wê de û bi encamdana projeyê wê de. Êdî bi kurtî ez bêjim ev seredane hem girêdaye bi taybetî vî mecalê nexweşiyên vegêr de û her wisa jî bo yanî bo çêkirina peywendiyên akademî û vegorîna mamosta û qutabiyan û û taybetî talebê dirasat ulya ku muhtacî muxteberata bin yanî bên beşekê xwendina xwe li vêrê bikin. Ewana bi rastî nek be serokê zankoyê me jimareke zor a profesorên ast bilind me dîtin. Hemiya gelek keyfxweşiya xwe diyar kir ku em hevkariyekê gelekî tu bikin. Diyar e kandîda Kurd Bêrîvan eva ku berî çend roja Hilbijartin hatiye kirin ew ê jî yanî nav û dengê wê û tesîra wê wekî Kurd li vê deverê ew ê jî tesîr hebûye. Em wekî Kurd ku teyne vêrê û Kurdeka ştî bêrîvanê li vêrê kandîdeke wisa bi quwet ku dabîte mihafiza vêrê. Bi rastî gelek ev cê behsê bû û gelek şan mamoste ku em ger rû niştîn hemiya yanî wan hat got ku wan dengê xwe dabû Bêrîvanê. Xwe de xwe derneket. Dest xweş Doktor can min dixwest ez bipirsim doktor yanî nuha gelik caran gava ku rêkeftin di navbeyna zankoyan de têne kirin mesela herdu zanko akademîsyenan bi hevûdû diguherin bo çend mehan bo werzekî bo 20 rojan bo mehekî ku akademîsyen tên dersa li zankoya din didin her wiha masteran ez te re bêjim xwendevanan jî ê ku di navbêna herdu zankoyan de xwendinê dikin ji bo demekê. Rêkeftina we di vê çerçeveyê de heye li gel Zankoya Kölnê Doktor? Me ev babeta hemî me li gel wan yanî dîr û dirêjî me sohbeta ser kirî. Wekî ku dibêjin hez û interest wan ya nîşan day û me yanî me dawet kirîn ku bêne seredana zankoya dû ku bêne Kurdistanê ev mamosteyê ku em gel axeftîn. Tu zanî babet girêdaye bi dema malî ve yanî madî ve yanî bêguman vê gavê eger dema madî ji layekî ve hebîtin ew dixwazin wextekê nizîk seredana me bikin. Ez dê her zivirim jî babetê ku em pê hatîn bi taybet bo vê zankoyê babetê pizişkî ye, babetê girêdaya nexweşiyên vegêr e, babetê dana dermana ye, şêwazê dana dermana bo nexweş e ku ez xwe her çende backgrounda min endazyarî ye bes em hindê têgihiştîne ku belê dana derman û antîbiyotîka bo nexweş e eger şêweyekê rêkûpêk û dî protokolekê dirist neyê dan Bêguman dê zerarê ketin ser sihet û jiyana. Baş e doktor, ev seredana cenabê te her wiha rêkeftina ku we li gel Zanîngeha Kölnê kiriye. Ji bo karta tenduristî li Herêma Kurdistanê jî gelo kargeriya wê dibe, bandora wê dibe? Tu çawa dinirxînî doktor? Belê, dirist e. Ema bizabit heqîqet hedefa vê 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 hevkariyê eve ye. Em wekî zanko, wekî mesleka ya akademî em hez kein yanî harîkariya layenê peywendîdar bikein di vî mecalî de. Zankoyeka ya bi quwet û ya bi hêz û şareza û li astê gelekî bilind ê cîhanî wekî Zanko Koln em bîn harîkariya me biketin di rêka Zankoya Duhokê de. Harîkariya layenî tê peywendîdar bikîn bo rêkxistina evî mewzuî. Ez hêvîdar im dilê kesekê ji me nemînîtin. Layenê peywendîdar em tenha layenekê zanistî ne, yê akademî ne, me dibêtin em evî layenî de em bêne nav de harîkariya layenê xwe peywendîdar bikin çi cihetê sihî ne. Çunkî tu zanî mamosteyê me jî cizek in ji vê menzûma yan jî kertê sihî yanî mamosteyê me ne li xestexana kar dikin. Her û yanî ew dixtorê ku li sihê kar dikin her ew dîsan mamosteyê me dersa dibêjin. Yanî em cizekîn pêk ve û em tewakkerê tê ku duyne. Êdî me ev dest pêş xerê me ya kirî em tû barê dayne dê Kurdistan hemî îstîfadê jê ketin û û bêguman em dê muhtac jî piştevanî bîn li astê bilind bo hindê ku di ev proje proje yanî bo Kurdistanê hemî û bo kertê sihê bête cêbecêkirin. Û Elmanya welatekî gelekî cidî ye. Yanî xelkê Elmanî me gel şûl kirî, mamosteyê Elmanî me gel şûl kirî. Ew wextê ku milê xwe dane ber projeyekê hevkariyê, ew şûlê xwe gelek cidî dikin. Me gel welatê dî jî me yê şûl kir. Îhtîmal e bes bo projeyê gel me kar dikin. Ev e nexêr, ev e bo encamê di projeyê kar dikin. Û bi cidî hem xelk hem mamosteyê wan a, kadirên wan ê akademî û hem hikûmeta Elmanî Gelekî bi cidî têne ser xelk. Em bêrê ji zêl bi rastî spasiya hikûmeta Elmanî dikein, spasiya DAAD dikein û konsulî û sefaretê Elmanî li Kurdistanê û Iraqê ku berdewam piştevan bûyne. Belê, gelek spas bo te û destxweş. Doktor Dawud Silêman Atrûşî, Serokê Zanîngeha Duhokê ji Kölna Almanyayê li gel me.